دم خوش گهدار و تماشاوان هیجا دباسی روژا ایرو دل گلبه. رفراندوما ترکیه بداوی هات لگنگشین لسر با آوایک برفره بردوامن. ات پارتی و سروکومار سرفرازیا خورا گاندن لی اپوزیسیون دبیجه کو حیله کتیه هلبجارتنی. اتمسفرا گرم آدناو بین آلیان ده هیچی آرام نبویه. لگل پارێزەر و چاونێری سیاسی ئیبراهیم گشتو تەوەرامەیا دوێم de ji stûdiyameya Diyarbekirê li ser hûrgiliyên referanduma Tirkiye em dê rawestin. Delegasyonek berfere ha Kurdîn ji Sovyeta berê seredana Herêma Kurdistanê kirin. Ji alî serokê Herêma Kurdistanê ve hatin pêşwazî kirin û seredan kesê got seredan kirin her wiha seredana gelek aliyên siyasî civatî di nav de navenda Kurdistan 24 jî kirin. Di nav delegasyonê de berpirsyarê giştî rojnameya dîplomat û nûnerê Kurdên Azerbaycanê Tahir Süleyman jê hebû ku niha mêvanê me yê stûdyoye di teveremaya yekem de em dê li gel birêz Tahir Süleyman pirsên hawirdora Kurdên Sovyeta berê û bi taybetî Kurdên Azerbaycanê rawestin. Birêz Tahir Süleyman tu bi xêr hatî. Em ji wir dest pê bikin armanca seredana delegasyonê ya Kurdên Sovyeta berê ji bo Herêma Kurdistanê çi bû? زۆر سپاس و ئەم داواتی ستودیۆکردنە ئەس هەموو تەماشاوانە سڵاوا دەکەم سەرکەفتنێ دخوازم بەێ ئەم 12 کەس دلێگاسیۆنا کوردên Sovyetê berê me yektiya cevata Kongreya Kurdê Sovyetê amade kir û bi serkariya Mamosta Kinyazê İbrahim me biryar da wekî 12 kes bêne Kurdistanê Bona piştgiriya referanduma Kurdistanê bikin wekî başwaxtiya serxwebûna dewleta Kurdistanê serkeve. Bo wê pêşniyarî jî em nehê mehê çara em hatine hewlêrê, dehê mehê em ji aliyê serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê birêz Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê. Serokê Herêma Kurdistanê birêz Mesûd Barzanî em pêşwazî hatine kirine bi germahî û armanca hatna xwe me jê re got serokê hêja gelekî kêfxweş bû bo hatname gelekî Ew babetên vegirtî dest di seredana ve û pêşwazîkirina Serokê Herêma Kurdistanê de çi bû? Babeta hatname me hêja jî ban kir ku wekî hatina delegasyona Kurdê Sovyetê berê li Kurdistanê eva çendîn salin li Kurdistanê navbera partiyan hêzên û netewada hene dijwarî henin, hene problem çêbûne. Nêrîname ew bû em hatin wekî wan partiyên hizbên û netewên kêm ji marka Kurdistanê jiyanê dikin, wana bibînin ji wana hîvî hîvîdarî bikin wekî dîrok şansek daye bo Kurda ku wekî devleteka Kurda bê avakirinê. Vê şansê dest bernedin. Boyê nirxê jî em Süleymaniyê, îro Kerkûkê, Hewlêrê, em çûne Merzala Helepçe, Merzalê Enfala, Merzalê Nemir, Mela Musa Barzanî, Berzanê Nemir, em çûne Şengalê û me gelek kesa dît hetanî mexmûr em navbêşmerge çûn me daxwaziya kir me hêvîdarî kir wekî piştgiriya bidine serokê hêja diqewme mal da jî navbera malbatê da jî hinekê masî çê bibin lê bi zeman ewana tew têne cîbîcîkirinê bo wê gavê jî wekî dîrok ev şans daye me da bira hemû partî hêz destiyek bibin Pişta serok birêz Mesûd Barzanî bisenin wekî referandum bi erênî bê derbas cîhan ji bibîne rastî jî îro gelê Kurdistanê destyekin û cîhan jî piştgiriyê bike wekî Kurdistana serbixwe bê elamkirinê. Kek Tahir piştî hevdîtina we li gel hemî aliyên siyasiyên Başûrê Kurdistanê jî hest û helwesta we çi bû yanî çi hesta we ev ê yekê? Hinek kêmasî henin lê pêwîstiya hevdîtinê ji wan kêmasiya me got
nava ku hemû derece hemû tişt baş bibe. Me nêrîna xwe daxwaza xwe ê hîvîdariya xwe anî ku van kêmasiya nabera xwe da amade bikin, hev bibîzin, hev serwat bibin, wekî vê qonaxê da gilî hevdî bikin. Heya niha bes nîne Kurd şerê birakujiyê kir, hemberî hev sekinîn, îro em dibînin li cîhanê gelek bûyarên girîng têne kirinê. Hinek gav mana wekî îro şerê cîhanê dest pê bike. Îro gelê cîhanê dişine esmana xura welat amade bikin. Lê hê Kurd 6 milyon Kurd welatê xwe da welatek rizgar nekiriye. Bo yekê jî ez gekê Nuşirvan ra, gekê Mamcalan ra, yani çıqas Hizb-i İslami vê derê Partî Demokratî hemûya re ji ber bang dikim. Ez heyrana we tewam e. Em Kurdê Sovyetê du kalê me li goristanekî nehatiye binaxkirinê. Herek welatekî hatiye binaxkirinê. Îro Kurdê derî Kurdistanê Kurdistan gotî mirdin. Lê îro ev merhele, îro ev dem hatiye gêiştiye, dîrok şansek daye gelê me. Li başûr bi seroktiya Birêz Mesud Barzanî wekî Kurdistaneke azad bê damezarandinê. Hemû kes dîvîne îro hê Kurdistan azad nîne. Lê serokên dewletên cîhanê birêz serok Mesud Barzanî ça serokeke dewletê pêşwazî dikin, rêzê digirin. Wekî serokî dewletê dereke birêz Mesud Barzanî yani Aqasî birêz qebûl dikin, em ev hêzê Partiya Kurda çima em qebûl nekin? Çiye derdê me? Em çi dixwazin? Bu yekê jî dîsa ji re bang dikim. Hemû hêz partî netewa kê derê ku li Kurdistanê jiyanê dikin. Bira bîr nekin heyama Seddam vê derê çi zulm hatiye serê wana. Bira bîr nekin wekî kesên ku ditirsiyan navê netewa xwe bêjin ku em ev kesin. Lê îro bi serkariya Birêz Mesud Barzanî çıqas netewa kêmjimar li Kurdistanê heye, Türkmen ve Asurî ve Kildanî ve Ermenî ve Ereb bin heqê hemû kesê hatiye dayînê. Mektebê wana, televizyona wana, îro şanda wana hemû heye. Eva tiştekî gelekî girîng e. Van biryarê ku serok daye viya qayîm bigirin. Îro em li Azerbaycanê jiyanê dikin. Lê wek vê derê îro em rasta wê derê jî hemû netewa serbest e. Lê îro mektebê Kurdî wê derê tune, îro televizyona Kurdî wê derê tune, îro netewama yani îro ciwarekî navenda çandî nîne wekî Kurdê me beravin îro çanda xwe erf edetê xwe netewî wê derê biweşînin. Min dixwast ez bi ber me ser vê babetê kek Tahir. Ti bixwe çendîn caran te seredana Kurdistanê kiriye herî dawî di vê delegasyonê de wekî nûnerên Kurdê Azerbaycanê te beşdarî kir. Bi hatina ve vekî delegasyon jî paşî te bixwe jî ve gelek seredanên dezgehên civâtî, rêxistinên civâtî, sivîl demokrat her wiha dezgehên ragihandinê di navdera Kurdistan 24 jî ve seredana wê kir wekî delegasyon. Çi guherîn te dibînî ji li gora hatinê tê berê, di rewşa pêşketinê de, di rewşa profesyonalîtê de, heta di rewşa kêmaniyan de jî gelo çi cudabûnê tu dibînî? Cara ew 2004 salê Nîsanê ez hatim Kurdistan. Û çaxê rêya da gundê xirava me dîtin. Rêya xirava me dîtin. Lê niha û çaxê hewlêr gundeke gewre bû. Lê niha hewlêr derdorê wî avahî aqasî çêbûne biya bajarekî pêşketî. Rêyê wî hatine sazkirin. Em çûne Berzan me seredana merzelê nemira
ملا مثلا برزانی دیس برزانی نمر دا مدید وکی او گنده خرابک اوشاق مدیده بون همو آوا بونه آواهی پیش هاتنه ری هاتنه چکرنه اوه همو ویاد دا خانه که کردستان پیش واد که اوشاق تنه کردستان تیوه بو یک زاگروس تیوه بو لسلیمانی کرسات بو لیستا چندین تلویزیون ل حوله کار دکه اوا پیش کتنه بو وی گاویجی از دخوازم وکی گلین کردستانی قدر آزادیه بزنون پشکریه بدنه آزادیه بو آزادیه جی پشکرینه بدنه برز سرک مسعود برزانی وکی ایرو وقتی که کرتا پیشمرگه قهرمان لروجلاتا نابین همبری داش نه تنه بونا کردا همو بونا مرواتیا جهان شردکه ایرو گلک دولت جهان دویژن کو پیشمرگه نه تنه بونا کردستان لی بونا مرواتیا جهان همبری داش بمیر خاصی بمیرانی شردکه yani ev biryarana iro devletin biyani Japonya girti, Çin girti, Amerika'yı girti, la Almanya girti vana denirxinin. Leçme em xuviyan nanirxinin, çmem kıymet nedin, çmem rezi peyüsti em nekin. Bu yekeci dis az dibêjim. Gelli birano, gelli xuşkno, gelli kulli Kurdistanê jiyanê dikin, dest bidine hevdu. Pişkiriye hevdu bikin. Xuda ev şansa daya îro piştî çûna faşistê Saddam şundatir ku bi serkariya birêz Mesut Barzanî Kurdistan ku hatiye geçtiye vê merhelê pişkiriye bidine serok da wekî referandum bi erênî bê derbaskirinê. Waxte Kurd da Kurdistan rizgar bibe, azad bibe û bawer bikin îro em têne vê derê bi dilekî geş em zanu ki em tişne welatê xwe. Lê kî jî bibe îro Japonya girtiye, Amerikayê girtiye, kîjan welatî bibe welatê mêriv nebûne dibêjin ya sêwî belengaz welatê te tunnet milletekî mirovekî belengazî. Lê îro Kurdistana me îro hikûmet e em bê şahinazî şanin. Lê sivê Kurdistana me ve azad serbixwe vallahi Kurdê cihanê yê bê bask bidin bifirin. û ev Kurdistana başûrê Kurdistanê wekî rizgar bibe, bibe azad yê şewqa xwe bide ser her çar perşê Kurdistanê ji Kurdê cihanê. Li de hikûmetê dereke jî, dewletê dereke jî em werin ser Kurdên belê, em werin ser Kurdên Azerbaycanê ez vê belê ferm tamam bikim kerem gekê Cemal. Yani îro cihan jî, dewletê cihanê jî wekî bizan ve îro Kurdistana serbixwe heye bixwaze, nexwaze yê elaqetiya xwe çê bike, yê nûneretiya xwe ve bike, balyozxana xwe yê ve bike, bixwaze, nexwaze elaqetiya wan Kurdên wan dewleta dijîn peywendiya yên hikûmeta Herêmê Kurdistanê ve dewleta Kurdistanê vê bibe. belê em werin ser Kurdên Bo wî gavêjê dîsa ez dubare dikim, ez hîvî dikim gelê Kurdê me Kurdistana başûr yani pişkiriye bidine hev, destiyek bibin, pişkiriya birêz Serok Mesut Barzanî bigirin, wekî ev referandûm wextî da bi erênî bê derbas kirin, wekî Kurdistana serbixwe bê elam kirin, qene vê beşî da gelê me azad rizgar serbixwe janê bikin. Kek Tahir min dixwestem li ser rewşa Kurdên Azerbaycanê rawestin. Na bi taybetî girêdayî Azerbaycanê Kurd bi rewşekî ku li wê derê Kurdistana sor hebûye, qezaya Kurdistanê hebûye, bi çavekî wisa dinerin, heta hejmareke meziniya Kurd hebûye li Azerbaycanê. Niha rewşa Kurdan li Azerbaycanê çawa ye ku di jimarên fermî de ew hejmar bi dihên hezaratê ne destnîşan kirin lê berî bi dihên salan hejmara Kurdan li Azerbaycanê bi qasî ji 200,000 zêdetir Kurdan dihate hesêb kirin. Çi lê hat ku ji 200,000 Kurdan zêdetir berî bi dihên salan niha bi dihê hezaran têne hejmart. Damezarandina devleta Sovyetê Azerbaycanê
gavta demezrane binalevi nezingi 2 milyon 700,000 kes bun. û wê demê 21 salê gelek qeza hatine avakirine û sajî qeza Kurdistanê. Wê demê çend qeza hebûne li Azerbaycanê? 16 qeza hebû. Yek ji wan jî Kurdistan Yek bû. ji wan jî Belê. qeza Kurdistan bû. Belê. û hinek lêkolînê me hinek em haberin dîrek zanê me dibêjin ku Kurdistana sor. Biro Kurdistana sor tu wextê li Azerbaycanê nebiye. Resmî ew tişta nehatiye çêkirinê. Qeza Kurdistan. Qeza Kurdistanê bûye û wê derê jî Sovyet Kurdistanê Kurdistana Sovyetê rojname hatiye weşandinê 29 salê qeza dagerandine kirine nehî û nêzînkî heşt nehî jî qeza Kurdistanê hatiye navkirin û sakirî ew qeza jî bi otomatik ji ortê hatiye hildanê. Hinek biryar henin ku wekî uçaxê netewa Kurd hatine milletê wê hata guhastin. Ew jî wextê şerê Şeyx Seîd serokê dewleta Tirkiyeyê li Sovyetê Îranê dest yek kirin peyman kirin wekî li sînor çi qas Kurd henin dûrî sînor bibin. Stalin biryar da nav heftekî da li ji Nexşivanê girti herda hetan Georgia Ermenistanê çi qas gunda da Kurd hebûn hemûya bar kirine tirênê baran koçber kirine Qazaxistanê, Qirgizistanê, Uzbekistanê û Sibiryayê. Wisa jî li Tirkiyeyê li sînor serhed çi qasî Kurdê me hebû koçber kirin birine nava Tirkiyeyê. Îsa ji Îranê ew Kurdeke serhed hemû birine Xorasanê ji van cîwara dûr xistin. Û çaxê Kurdê me ku li qeza Kurdistanê hebûn nav kirin wekî hûnê netewa xwe bigeherin bikirin Azerbaycanî hûn ê vê derê bijîn. Yani hûn ê jî pey wan birayê xwe herna Qazaxistanê. Yani em dikarin bibêjin li ew Kurdên li Azerbaycanê bi siyasetekî asîmîlasyonê paşê hejmara wan kêm hatiye destnîşan. Belê eva bi siyaseta Stalin uçaxê ne tenê Kurd, îsa jî gelek rewşenbîr nivîskarê Azeriyan hezara van kes yani hatine gulebaran kirine, hatine dardakirin, hatine kuştinê. Yani wextê Stalin da biryar dabûn wekî ji aliyê hene siyasetmedara Ermeniyan, Türk, Azerî yani ji Asya navîn hatine pêwîste evana tewî bine koçberkirinê. Paşê ragihandina Azerbaycanê wekî dewlet rewşa Kurdan çawa bû Kektahir li Azerbaycan. Wexta Sovyetê da em bêjin gelekî baş bû. Ne tenê Azerbaycanê, Rewanê, Georgia, Qazaxistanê em hildin hemû komarên Sovyetê berê rewşa hemû netewiya baş bû. Lê bira tiştek hebû ku wekî li Azerbaycanê heya 61 salê Kurdistana Sovyet rojname bi zimanê Azerî hate weşandinê. Li Akademiya Azerbaycanê da wextê Rahim Qazî da Galavêj da wekî wê derê para kuzanetiyê hebû. Gelek kitêbên derbarê dîroka Kurd hatibûne lêkolîn girin û weşandinê. Yani evana tiştek gelekî girîng bû û hebû. Lê miqabin bi zimanê Kurdî mekteb nîbûn. Yani û çaxê qirar hatibû dayîn. Bu wê yekê li Azerbaycanê nêzînkî nod 6 kêm jimar netewe henin. Wekî van nod 6 kêm jimara herekî re mekteb yani îro zar ziman bidana û çaxê zimanê Azerî û çanda Azerî dikete bin xeterê. Kektahir niha piştî ragihandina dewleta Azerbaycanê li Azerbaycanê Rehmetiya Haydar Aliyev weke yekem serokkomarê Azerbaycanê wekî dewlet hate destnîşan kirin. Gotinek heye ku mala Aliyev Kurd in. û herî dawî jî li Davosê îsal serokkomarê Azerbaycanê li gel serokê Herêma Kurdistanê
Mesud Barzanî hevdîtinek li darxistin, hevdîtinek dîplomatîk li darxistin. Ev yekî çi bandora xwe li Azerbaycanê bi taybetî li Kurdên Azerbaycanê û derdora wê pirsê gotê gotin Aliyev bi xwe jî bi aslê xwe Kurd e. Bilo divê babetê de çi gotin gelgela li Azerbaycanê çêbûn? îro li Azerbaycanê gelê Kurd, Azerî hezar salin bi cîkî jiyanê dikin. Hemberî dosta dostin, hemberî dijimina dijminin. Îro jî nêzîngî 27 Kurd şerê Qerebaxê de şehîd ketine. Yani îro jî ev rojê vê gavê jî li Sînorda şerê Qerebaxê diçe û Kurd navda parêziya welatê xwe, welatê Azerbaycanê dikin. Îro beriya Heydar Aliyev em bêjin çend kes bûn Serokkomarê Azerbaycanê Ebu'l-Fez Elçîbey Beyvîra yekî dine lê îro bi ser siyaseta Elçîbey Azerbaycan hatibû ser şerê bajarvaniyê bira ku jî dest bêkiribû bi xasteka elimdar û xelqê Heydar Aliyev bi Nexşivanê bi hêvîdarî gazî kirin hat Azerbaycanê. Roja hat ji parlamentoyê bi ereba ve berê xudan çûne gencê kê dereke şerê bira ku jî dest bêkiribû. Yani cihanê ez dikarim bêjim ku siyaset medareke yekeme wekî gullek neavît hat bû Serokkomer. Êsta em dibînin der dorê cihanê bona kursiyê, bona serokwîtiye çıkar şervanî diçet. Lê Serokkomarê Azerbaycanê Heydar Aliyevê nemir gullek neavît. Hat bi xasteka gelê Azerbaycanê û Serokkomar û gullek neavîtine vajî çû gencê ew şerê bira ku jî bi safî kir, bê deng, bê hes îro Azerbaycan bi rêzdariya Heydar Aliyev ku ew siyaseta meşandibû, ev ro jî ku rewî İlham Aliyev bi wê siyasetê dewletê dimeşîne, îro der dorê Azerbaycanê agirgirtiya şewit e. Nenê re îro Azerbaycan nav şêr daye lê bi siyaseteke mezin İlham Aliyev ev roj dewleta Azerbaycanê ve edil dimeşîne îro tu şervanî tu navbera netewada tu Hevdîtina Serokkomar Aliyev li gel Serokê Herêma Kurdistanê Barzanî. Belê. Yani îro ser rewşa malbata Heydar Aliyev gelekî kes, gelekî tişt nivîsîne. Em bêjin birawî mezin li nivîsa almê xwe da qey dike alimdarê ewlên Kurd. Yani vê pirsê min şexsa xwe min da Heydar Aliyev wextê hevdîtina me Nexşivanê bûne û çaxê nêzîngî şêst Kurdê me başûr ça penaber hatibûn wê derê û çaxê bi destê hikûmeta Elçîbey da ku bi nezanetî ewana girtibûn ez hatim û çaxê me Heydar Aliyev me hevdîtin çêkir. Ew ez şandim gotin here bawan penabera bine ew dixwazin ew wana belav kine gundê Kurda bira vê zivistanê vira bimînin baş em ê tiştekî bifikirin. Ja û çaxê min çû wan penaberê Kurdê me başûr me dît ew wana gotkin em nehatine vê derê bimînin. Bira me rê bidin em bişine Mosko. Ja ez hatim min Heydar Aliyev ramelê bî min dît min xeberdan kir min got evana hat dixwazin got baş e û çaxê ew gilîkî girîng got. Got rastî jî îro dîrokiya de Kurd xwe ra naveke girîng qazanj kirine. Gelê Kurd gelekî berxwedar û mêrxas in. Yani evî pirsê jî ez timê ser rojname dinivîsim. û ewa çend roja şundatir harîkarî da ew şêst penaberê me hatin Bakur ji me rêkin çûne Mosko. û çawa min pirs da min got hevalê Heydar Aliyev îro biryate bi nesxana elimê nasandina xwe da dinivîse weke elimdara ewl Kurd hûn çi dikarin bêjin? Ew keniya. Got law tiştek nebiya nedgotin. Tiştek heye dibêjin. Yani ew giliyê ku bo min gotiye. Beştî wî jî
سرکاری پارتیا غیرت با اشرف میتیف هیدر علیف دا محکمه کو اف کرد ازدیه اف نکاره و سروکی آذربایجانه او هیدر علیف دا محکمه لمحکمه ده اثبات کو هیدر علیف کرده خوش کرد سلمانه نه ازدیه او اشرف میتیف درکت پیشی همو تلویزیونا گو گل جماعته گل آذربایجانه از هیدر علیف لبورنه دخوازم هیدر علیف کرده سلمانه برای مایه و حقی هیا به سر کمار آذربایجانه یا اما نت یعنی نو جواتا آذربایجان حتی گوتنه لیرو آذربایجانه یعنی از کردم دایکامن آذریه بابم کرده از کردم یعنی ایرو نو نتواد آقاس فرقای نینه لدیسا ایرو پشتی بلابونه دولت سوویتی لا آذربایجانه نواندا چاندا کرد جالی دولت حتی آماده کرنه رادیو کردی هاتا وکرین هفته دو جارا سرکاری احمد حپویه ایرو سرکاری نوانده شاندا کرد فخرالدین ماموستا فخرالدینه ایرو و داره دیسا نو جوانا یکتیا جوانین کردین آذربایجانه ایرو نجات جبرالو یعنی اوجی به آنگاری کار که ایرو روزنامه دیپلمات هفته جارا کی به 4 زمانه دوشاندنه راست ایرو او میکنه نینه حکومت جالی چاپامانی آلیکاری مبکه ایرو چاپ مصرف روزنامه همو یعنی جالی من ته دام از راندنه و ایرو اف مجالان هاتن دانه لی ایرو جالی حکومت حرمه کردستانه من گلک جاره دخواست نونره حکومت حرمه کردستان و داره و چه گرینجی اوه وکی 15 مها یکی لداوسه برز مسعود برزانی و برز سرک حکومت حرمه آذربایجان İlham Aliyev hevditin çekiri bun. O deri بله باندورا وی که لی کردین آذربایجانی چاواچی بو او گلو او یک دکاری بی بنما یکو پیوندین خورتر دناو بینا هرما کردستانی و آذربایجانی ده رو بدن. او hevditin حزکه بونا کرد آذربایجانی حزکه بونا گله آذربایجانی گله کی به ارینی هاتا پیشوازی کرنه. او سرکی آذربایجان جی سرک مسئول آذربایجان گفت که او خاندیه بوی آذربایجانی او اخافتن کرنه کار سیاسی، کار مدنی، کار اقتصادی، کار ناوندی نابره هر کماردا به آماده کرنه. از باورم وکی وقتی کرد وکی او رفرندوم به شکرنه دولت کردستان به داس حکناندنه یعنی ایرو سرکی هجا برز مسبزانی به آذربایجانه گله یه گرینگ بو بیا وکی حیا هاتناوی نونراتی حکومت کردستان ال آذربایجانی به هاتا وکرنه بونا کرد آذربایجانی بونا حکومت کردستانی یک گله کی باش و گرینگتی بیا بو یکی ایرول کردستان گلک ترکمن جانی دکن اما چندین سالن ناو کردا دا اوانا قیزانه قیزستاندنه ناو هفته کلیانه بونا پزمام دا وساجل آذربایجان کردمه ناو آذریه دا قیزانه قیزستاندنه ایرو ناو هفته کلیانه بونا یعنی جداتی نینه اما تشتکی گلکی باشترین بو بیا وکی ایرو نونراتی حکومت حرمه کردستان آذربایجان به وکرنه من هفت جارا بانک دایا داخازی کلیه سریعه حکومت آذربایجان چما بالیوزخانه ارمنیا ل عراق هیا بالیوزخانه آذربایجان نینه نه نره سروکی وزیر دورای آذربایجان مرا برسی دایا که و داری شر بو گاوه ام هنکی صبر تکن لمن بانک کلیه وی گاوه بکی هون تندره درباز بکن بونا بالیوزن نترس که که دخوازه هر او داری کار بکه نه نیره از چند جارا برز هیدر علیه نمر و هفدیتم چکریه لازربایجان از تو وقت من دخوازه تو کاری نکریه لی پیوستی هوا بونا سیاست آذربایجانه لکوبه و از کارون و داره و کاری بمشینم اما به نویسار جی من دایا من دخواز سرکاتی حکومتش گیره هفت جاره وکی ایرو پیوسته ل
Bağda li Kurdistanê nejîngî heftê balyozxana û konsulê devletê dereke kar dike. Çima yê Azerbaycan neve? Çima yê Ermenistanê bibe yema neve? Belê. Boya ji ez bang dikim. Serokê hikûmeta Azerbaycanê û serokê wezîrê Dewreyê Azerbaycanê wekî SCV dikim. İro vê derê li Iraqê nêzînkî 3 milyon nîv Türkmen dijîn, 5 milyon 6 milyon Kurd jiyanê dikin. Milyonava Erebê dîndarê me jiyanê dikin. Em çi çevra dikin. Çima heta niha balyoza devletê hikûmeta Azerbaycanê li Baxdayê sajî konsulxana li Kurdistanê nîne. Belê, gelekî spas birêz Sahir Süleyman, berpirsiyarê giştî rojnameya dîplomat û nûnerê Kurdên Azerbaycanê ku bi beşdarî Ez wara zor zor spas dikin bu davetiya vê programê. Ez jî bona we, bona gelê Kurd, aramî, cansaxî û serkeftinê dixwazim. Her bijîn. Temaşevanên hêja piştî navbeyna Kurd ji hewlêra paytext em diçine Diyarbekirê li bir li gel parêzer û çavnêrê siyasî İbrahim Güçlü em dê referanduma Tirkiyeyê bina. Din silav temaşevanên hêja em diçin stûdyoya me Diyarbekirê parêzer û çavnêrê siyasî İbrahim Güçlü re em dê li ser pêvajoya referandumê rewşa Tirkiyeyê piştî referandumê qise bikin. Birêz Güçlü em ji wir dest pê bikin. Referandum Türkiye'ye qediya lê gengeşeyên lê derdora referandumê ne qediyaye, opozisyon ew kesê gotine nexêr dibêjin ku hîle ketiye referandumê de. Ger ez nirxandina te destpêkê de divê babetê de bigirim. Yani yek tiştekî vekirî bibêjim ku berya referandumê ji alî her keskî de tahat ez zanîm ku encama referandumê de bibe erê. Lêvra hûn tu zanine ku ne reyên dengên AK Partiye hilbijartina dawiyê de çilneha yek bû, yani nêzîkî pênceyî bû. Hûn tu zanine ku dîsa dengên MHP jî dihe bûn. Eger sedî du sisê jî dengên weke Hüdaparê bê hesab kirin, dikarî bêje ku nêzîkî şêstî sedî şêst dengên em bênî erê hebûn. Lê untizan nedim nav MHP'da muhalefeta heyî taybetî ki piştî ev münaqeşen eyaletên eyalet bûyîna Kurdistanê hatina birêz Mesûd Barzanî ku ala Kurdistanê untizan fermî gelek vekirî hate bilindkirin piştî wê tikarî bibêje ku diyar bû ku MHP'yî dengê xwe bi avakî pir zêde dê nedin nebên erê. Ji bona vêkê ez bi xwe li bendê bûm ku li Tirkiye erê derkeve. Heta tikarî bêje ku bi giştî jî niha ev hevalbendên rojnamevan ya lêkolnegerên ku bi nayê rabûn ti referandumê da ew jî divê qenetê de ku niha jî diyar dikine ku berya referandumê 2 roja 3 roja diyar bû ku erê derkeve. Dîsa ez divê nêrînê da bûm ku li Kurdistanê li 23 bajarê Kurdistanê piranî erê derkeve û netîce jî erê derket. Tikarî bêjî ku îro tabii ki bûyerekî pir giring e. Niha bûyerek em niha münaqeşe dikin. Bûyerekî edetî xuzayî neye. Devletek bi destê Kemalîst ava bûbû. Bi destên bürokratên sivîl asker ava bûbû. 100 sala li ser qedera milletê Tirk vesayet çekiribûn. Zaten li Kurdistanê jî dagirkerin, kolonyalistin. Zaten Kurd jî kabul netikirin, inkar dikirin. Niha tikarî bêjî ku 16 Nîsanê ji bo milletê Tirk ku devlet hem idara hikûmetê, hem ji alî hikûmetê de hem ji devletê bigire destxer rojeka pir giring e. Lê ji bo Kemalîsta elbette ki rojaka raşe. Kek İbrahim ger em werin wê nirxandina te ku Kemalîst li dijî guhranîna sistemê bûn her wiha ji ber ku erê derket niha daxwastê kirin ku xelk derkevê kolanan protesto bûye awayî berdewam bikin. Gelo mebesta opozisyonê wisaya piştî ku erê jî derketî ku xelk derkevê
هستا خو به ریاکسیونیان لقادان لسکاکان دست نشان بکن و یک چه تاثیری دکاری لترکیه بکن Yani tikari bêjî kevna itiraz ekten kirin elbette ki mafevane ki bikaribin itiraz bikin levek hukuzane ki demek az mesele meze dikim bir yara koma bilindiya hilbijartine bir yara van bir yara katine kesinin tücara juan ra ne itiraz kirin jibona ve ki na ektibe na emme biçini ahime ya emme biçini dadgaha makazagone kanatamın jür netice girtin mümkün neye le heviyavan zedetir ahime levra untuzanna ku berya referandume yekiti Avrupa'ya dezgehen yekiti Avrupa'ya pir parti pir devletan tikari bejiki partiyan je nayera pişkirikir naha tikari bejiki muhalefet piçek ve bavartike kanatamın Avrupa yekiti Avrupa'ya hemen damda şaşiye kamazın dike ki le Türkiye kaos akçe bebe eğer le Türkiye xupişandın emezin çe bebin tabii ki kaos eke kriz eke çetke zaten ev xud ve nerine da bunku yani acid ve nerine da bunku eğer referandume na derkata Eurol Türkiye kriz eka mazın bu ev kriza tabii tesirli başvura Kurdistan'a tıkır, tesir Rojolatan avin tıkır, tesirli Bakuriye Kurdistan'a tavayı Türkiye tıkır. Aslında tüzmü bir perseyi ek per kasek na gotune tıkari bejika avxan per kasek le bajar emezin gotune naji baş tızanna ku darvayı AK Partiye naha tü partiyen ku bikaribin Türkiye bir reva bibin vek mesela başvura Kurdistan'a çava ku pişti hilbijartine herkesi gibi Bavarya da bu ki li başura Kurdistan'a pişti Parti Demokratik Kurdistan hükümete ka ava bebe le ev ne bu levra be Parti Demokratik Kurdistan Türkiye'de başura Kurdistan'a devlet federaya Kurdistan'a revebirin mümkün ne bu pişti hilbijartına hafta Haziran'e aynı tişterket na tikari bejik az bu nedve Bavarya da ma ku zede xu pişandı ser bikevin levra li Türkiye şiar şuuraka nüçe bu taybeti pişti hazbiyen 15 Haziran'e caraka din lehemberi darban helvesteki perxurt nişanda gel tikari bi bejikü be asker bel çek halka peşa darbe girt. Beri kek İbrahim Nihad proseya referandumu deli Türkiye AK Parti adesilat legal partiya MHP hafkariye kiribu li servan 18 xalan. Li di roja referandumê de şirovekar dibêjin ku di erdê de evê hevkariyê jiyan nedît. Bi taybetî ew rayên ku ji sedî pêncî û yek nokta şeşî derketine girêdayî wê nane ku Kurdan bi dengekî çavêrekirî zêdetir gotin erê û ev dengê guhatine dayîn wekî deynekî ne ji bo AK Parti û AK Parti di pirsa Kurd de divê hin pêngavên pêwîst bavêje. Ger ez nirxandina te divê çerçeveyê de bikir. Yani mesela MHP'de gelek vekiliye ki sedi haştiye zedetir endamen havalbenden MHP deng nedan ere yani referandumya da deng nedan ere zaten nahalli kolünegerci gelek vekili tespiti vekiline gor tespit amıca ve dengen tıkari beci AK Parti'ye maha yansdan da hilbijatana davi ya geçti da çır ray hatiye girtin tıkari beci kül vekeci ev derketiye. Yani referandumya da ev mesela derketiye. Elbette ki de burada problem eki pirmeze ne bu? Tıkari astibeci mekü nazı jibo Kürdistan bir çaratıştaki amadat kime belgesi ve düsbe be çapkırın. Lürcü mi diyar kriye tıkari beci kü sistema kemalist, ideolojiya kemalist, kati ruhe insanan. Yani herkes bu avaki kemaliste. Tınav İslamiyet'e daha ya, tınav Nijat Perest'e daha ya, tınav Nasyonalist'e daha ya. Untuzdan neku zaten hezeki pir mezim bir riya HDP'ci kemaliste. Pişkiriya ve kekiriye. Jibona ve ke halk-ı Kürt aslında belki ittifak ama mecbur bu ittifaka AK Parti'ye ve MHP. MHP'ye ittifak ne bir astıkarım bejim ki den Kürdistan'e jibo araya zedertirti bun. Le iro gelek vekiliye ki zaten den zede bun. Ve mesele dahi
yani ve persedacı ve müjaredacı Sarok Komar gelek nerine vekili gotun ki li Kurdistan'e deng zede bune ev denganaj bu me pir giringin pir mühimin jibona ve ki divê kam li ser Divê babetê de ger ez vekim birêz güçlü. Niha AK Parti di pêva joya guhevkarî li MHP re kiribû de. Seredana Serokê Herêma Kurdistanê Barzanî bû, Tirkiye çêbû. Di demekî wisa de ala Kurdistanê li Belafirgeha Atatürk û SMBO hate rakirin. Du sê roja berê hilbijartinê bixwe, rawêşkarê Serokkomar Şükrü Karatepe destnîşan kir ku Tirkiye dikarê derbasî sîstema eyaletan bibe. Helwestekî wilo ji aliyê AK Partî ve gero ne diyardeyek bû ku di pirsa Kurd divê helwesta me wisa berdewam bike, hevkariya melgel ve hevkariyekî tenê bo hilbijartina ye. Ger ez nirxandina te divê babetê de bigirim. Ez jî divê nêrînê de me levra heta dikarim bibêjim ki ev yani mesela de mijaran eyalete ya da federasyona da hatin ser zaman ala Kurdistan'e vakta bilind bu ez dikarim bibêjim ku ve demêjî bawer dikim dîsa bi bernamek bi ver rabû ya jî di Kurdistan biz çara da bû min diyar kir ku ev bibe sedem ku deng wenda bike. Lê ji bo AK Partiye rîske gelek Kurda got ku hatina Birêz Mesûd Barzanî di vê merhelê da ji bo ku veke Sarok Komar xelas bike. Belê tabii ki ez ne divê nêrînê de bûm min hîn stratejîk li mesele di nêrî AK Parti ji bo deng zêde bikin ne. Yani Kek Mesûd Barzanî bihata jî nehata jî ev dengê li Kurdistanê niha di vê merhelê da girtibûn digirtin. Lê vek stratejîk mesajik da müttefikeka jî mesajik da Kemalista jî mesajik da aslında AK Partiye jî. Çünkü guhartina sisteme taybetî pêşe roje yani ez îro dibêjime ku milletê Tirk dest danî ser devletê. Piştî referandumê sistemek hatî guhartin milletê Tirk ku dizanine piştî ki sistema Kemalîst hata avakirin dijî Kurdan, İslaman, muhafazakaran milletê Tirk ava bû ve devleta Tirk nebû. Hatta evna tirsene ku îro çawa ku milletê Tirk dest danî ya jî desthilatdar bû server bû di partî devletê da dûr neye ku ev pencere ev derya ji bo Kurda jî ve bibe ku pêşerojê Kurd jî ji bo ku li Tirkiye bibin server ji bo xwe müttefikekî çekin ji bo xwe derfetê nû çekin rê imkanên nû çebikin ez bi xwe jî divê nêrînê dame ku dibe ku Kurd ji tecrüba AK Partiye ji tecrüba İslamiyên muhafazakar Türkiye ders bigirin wana tikarî bêjî ku di 5 salî 6 salî da zora Kemalîsta birin û piştî ki zora Kemalîsta jî tabii ki gelek hêsan nebû xastin partiya wan bigirin heta tikarî bêjî ku piştî wê xastin darbeye çekin doza balyozê dibe ku Ergenekonê em bîra nekin AK Parti zora ve tiştana bir 2010 da untizan ku yani tu dixwazê bêje kek İbrahim ew yek derdikeve ku Tirkiye notu heft sala li ser wî bingehî birêve çûye notu heft salan. Niha piştî referandumê gelo deriyekî nû ji bo Kurdan vedibe. Hükümetê da muhafazakar berê her deme sala 46 hatta îro hükümet bûne lê di devletê de desthilatdar nebûne server nebûne. Lê îro ez dikarim bibêjim ku êdin hikûmetê de ji desthilatdarin piştî vê sistemê dîsa hêzên vesayetê ji bo ku pêşiya serveriya muhafazakara milletê Tirk bigirin ku hatta tabii ji bo pêşiya milletê Kurd bigirin hewildayînê mezin bikin. Ji bona vê jî yani niha dibêjine ku em ê xwepîşandina çekin lê ez nedivê baweriye dame ku bikaribin ku li hemberî vê guhartinê hêzekî pir mezin bikaribin çêbikin. Belê. Hatta ev ji bo wana ji bo pêşerojê ji bo vendakirinê dibe sedemekî gelen girîk. Belê gelekî spas birêz İbrahim Güçlü parêzer û çavnêrê siyasî ku ji Diyarbekirê Türgel. Yani nîşan dide ku hûn dikarin
تماشاوانên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameyek dîna Basîroj her şadû be.